Merheba ji we re gelî beşdar û guhdarê min î delal û hêja. Bi xêr û xweşî bimînin, bi aramî, bi aşîtî, bi selametî, bi tenduristî bimînin înşellah. Hûn çi bixwazin Xwedê bidî we, her tişt li gorî dilê we bî. Guhdarên hêja, bernama me ya xewna îro di heqê kitêbê jî Qantara. Qantaret. Qantaret çi ya? Ji va kopriya re ev kopriyê ku wilo çîkin ji wan re tê gotin qantaret. Bala xwe bidinê ji wan re yanî curekî pira ye. Curekî pira ye. Bala xwe bidinê pirê kevin. Bi tirkî dibên wiyadû, kemer, kemerlî koprû. Însan di xew de vana bibînî çi ya? Dîtina vana di xew de însan dikevî şik û şipa. Delaletî ser Bûyerê dinyayê jî dikin. Yanî di nav bûyera de ye însan. Anî gotineke pêxember e dibêjî ya Eddunya qenteretun fe'bira wela te'mirha. Dinya pireke sere derbas biba temîr neke. Yanî dîtina va pira di xew de şîrovayê na tê ser vê yekê ku zêde bi ewê dinyayê ve bi bûyerê dinyayê ve xwe nehêlî. Belê. Ji xeynî wê jî guhdarên hêja hinek jê jî dibêne wela ê ku va kemerê yanî pira bibînî wê bisewçî. Wê rehetiyê bikî. Û delaletî ser Ferahiyê jî dikî. Siqintiyê wî, derdê wî, qehrê wî, kederê wî hebin wê ji wa xelas bibî. Ê ku bînî gewa wî li koprîkê ji vana siwar bûya çiya ew însan wê bî xwedî heywaneke baş wê Qantirkî, hespekî ve yaxud erebekê baş wê bikevî destê wî. Navê wî bî xwedî merkebeke baş. Belê. Ê ku bibînî di xew de gawa wî pir Koprî weke vêna bi kelpîçê herriyê hatiye çêkirin. Ew çiya wê rewşa wî xerab bî. Qey pir bi kelpîçê herrî çêdibî? Na. Heta dibe wê rewşa ehlê beled yanî wî welatî jî wê. Ya wê mezinê wa zulmê li wa bikî ya wê xela werî ser wa de. Ema însan bibînî û li xwe ser koprîkê bibînî ew delaletî ser domendiyê wê emrê wî dirêj hinek jî bê na wela ê go bînî gewa. Xwedê. Pir însana bi hevdû ve girê didî. Yani devera însana bi hevdû ve girê didî. Yani devera mesela nikarî derbas bikî, terî wî rixî, çûna wî rixî zor bî, pir lê çê dibin. Pir, koprî. Aha li bêjin dibê koprî jî. Girêdana navbeyna wî û gela de ye. Navbeyna wî gela de wê başîtî xweşîtî çêbî. Mirovantî wê çêbî. Hinek jî bêna wela ê go bibînî gawayî koprîna çêdikî wê bibî milûkek, sultanekî mezin. Wê bibî hakimek xwedî hukum. Ê go bibînî Gava va kopriya va menfeza derke ne baş de bibînî çiya xêr tê de nîna. Ê go bînî di xew de gawa li ser kopriyê derbas dibî koprî jî ya sultana wê malekî baş helal bi rehetî kevî destê wî na wê bisewçî. Kopriya pira meçûl yanî pirekê dibînî nizanî pira ku ya. Pira Mala Badê ya, pira Heskîfê ya, pira Batmanê ya, pira Firatê ya nizanî wilo pireke meçûl dibînî. Ew çi ye? Ew jî bêdelaletî ku dinya wê jê re zehmet bî. Eger pir ya navbeyna bajare de bî, pireke jî bî mesela pireke em ê bêjin wilo bajara bi hevdu ve girê didî ew çi ya? Wê mirovantîya wî hîna bi hevdu re çêbî. Belê. Hine jine re jî bêna wela pir delaletî ser gemiyê jî dikî. Hin dibêna wela ê ku pirê bibînî pir pira salatê ya. Ego bînî di xew de gawa wî di ser pirê re derbas dibî, dibe şîrova wê ew e ji dinyayê derbasî bal axretê ve dibî. Dibe ego bînî ga ji ser pirê re derbas dibî, piştî ku derbas dibû wilo Toz, duman, ba, firtine dibînî ew çiya ew delal li ser mirin dikî ya wê ew ê bimirî ya jî kê wê hinek ji ehlê wî wê bimirin. A Ê go bibînî guha wî xanî ke Nizanî çi xaniya li ser wî xanî pir heya. Û teyr li çûk li ser deynin û dikevin ser. Ya jî kê difirin bala ziman e. Ew însan ku nexweş bî wê rehet bî. Heger ne nexweş bî wê herî rêke dûr. Wê ji wê rê jî kê karekî baş bikî. Ê ku bibînî di xew de gawa wî kayê xurma ya ca di ser pirê re derbas dikî ew çiya wê fêdeke mezin lê bibî. Ji xeynî wê najîkê ê ku bibînî gawa wî gel li kopriya dibînî hemû bûne yek ew însan wê bibî xwedî hikûm. Wê însan jî muhtacî wî bibin. Dibe ê ku bibînî gawa wî pirekê Wilo ji dara pireke ji dara çêkiriya ji stûna ji ewa wê pirê temîr dikî ew çiya dibe wê munafiq museletî ser wa bibin. Ew çi çû. Guhdarên hêja bernama me îro. Ya şîrova xewna heta vê derê. Pir, koprî, kemer, menfez. Ev in, ev tiştê ku hûn dibînin. Va tişta ê ku tu xew de bibînî, wiyadûk. Navê wana, cur'ê wana yek in ama cur'ê wa pir in ama şîrova wa yek e. Ê wana di xew de bibînî weke me gotî cura cura dîtinê jî li gorî şîrove jî li gorî dîtina cur'ê na. Dayê bi xêr û xweşî bimênin, xewnê xweş, xewnê xweş ji we re bin. Xewa xweş ya we bî, şeva xweş jî ji we re bî. Bi xêr û xweşî bimênin, bi aramî û aşitî û selametî bimîn înşallah.